Tevî evê daxuyaniyê jî bîner hija lê belê hêzên hikûmeta veguhêz avakirina bendên ji axê li derdora taxan berdewam dikin. Îro dîmenên nû gihaştine ber destê me ku tê de riyeke din di navbera her du taxan û Helebê de ax lê tê bilindkirin. Bi vê yekê re êdî xebatên ew bendên kontrolê yên hevbeş bi temamî ji kar dikevin. Di van dîmenan de xuya dibe bîner nêja ku riya di navbera Parka Eşrefiyê û Çerxereya Şêxan û riya Cendûl de tê girtin. Ev dîmen îro beriya çend kêliyan gihaştine ber destê me ku hêzên hikûmeta veguhêz satiran ava dikin û riya digirin. Bi vê gavê re êdî bendê kontrolê yê hevbeş li Çerxereya Cendûl ji kar dikeve. Berî niha jî bendên axê li çerxereya Lêremûn hatine avakirin û pê re bendê kontrolê yê hevbeş ê li wê deverê jî ji kar sekirî.